Partiya Demokratîka Gelan gel hejmareke partiyên li Bakurê Kurdistanê hev girtiye ji bo ku di nava hilbijartinên şaredariyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bi hevra beşdariyê bikin. Em ê bizanîn navaroka evê rekeftinê yan jî evê alîkariyê çiye navbera van partiyan de li gel HDP Birêz Saedet Dugan alîkarê serokê giştiye Partiya İnsan û Azadiyê ku ew jî yek ji wan partiyan e mêvanê me dibe ji Ameda Bakurê Kurdistanê. Birêz Dugan gelek spas mêvanê me Rûdawê navaroka verekeftinê û vê hevpeymaniyet navbera we û HDP da çi ye? Spas mali hava navê Sedat ne Saadet. Saadet gelek tê fam kirin Sadat. Kerem ki. Min dixwast bizanim we û HDP li ser çi rekeftin kiriye? Baş fam bikim dengê ew baş nayê. Rastî ne em tenêne wek havê neh partiya bi HDP re wek havê têkilan danî ev du mehe li ser hilbijartinê wek havê ji bo tifaqek çêbive pêvajo dewam dikin, hevdîtîn dikin. Hatine astekê werekê herhalde artık bê hevkirin. Texmîna min de roja duşemê wê esasê hevkirinê wê li kal kirê li kirê kîja partiyên namzetê xwe ku dînî wê derkeve holê. Yani li ser prensîba li hevkirinê. Prensîp jî ev e di piştî hilbijartina 2015 şûn de rewşa Tirkiye hepkî degiş bû. Ji ber vê degişbûnê jî Tirkiye hatî astek werekî partiyek îro wek havê di îxtidarê de li ser tunebûna Kurda merekanê bê jî li hev kiriye. Ji ber vîya wî jî qayîm hatine avêtin. Mana qayîma jî ev e. Qayîm hatin serî berê rabû heçî tiştê işaretê remzek li işaretê Kurdayetê ji ortaya rakirin. Va somit işaretê wê jî ev e. Em vêya bêjin îro 30 milyon Kurd li vê derê dijîn. Ji vî 30 milyon Kurdî nêzîka 10-12 milyon telebî wan hene öğrencî wê heyî diherin dibistana. Vê dewletê ji bo va 20 milyon Kurdî ji bo va 12 milyon teleba hewsê meelem sê heb meelem tenê tayîn kirî. Du heb ji bo zimanê lehçe kurmancî, yek ji bo zimanê zazakî. Îca yani vîya tişkî şermê vîya tevê manekî ev sistema hebûna Kurda qebûl nake ji bo Kurd bê wek havê riyakî meşrû bê şerpevçûn bê kuştin xwe îfade bikin dibê em jî hene em dixwazin mafê xwe meşrû çi ji ber vî hayê başa hûn geştine li hev hatinekê ku her partiyekê ji we partiyên ku welî gel HDP yek girtiye çend namzet û berbijêrên xwe hebin. Ev ve sedem ku heta niha hûn negeştin li hev hatinê ji ber wê yekê jî heta niha HDP navên xwe aşkira neke yên berbijêrên xwe. Rastî komisyona vê pêvajoyê dajon ez nedê komisyonê de me hevan tê de ne. Gorî agahiyê gihaştin me jî yani hevdîtinek çêbûyî li hevhatinek çêbûyî ama binga hevê ez êde nizanim duşemê texmîna min duşemê wê bê îzakirin wê parvekirin. Baş e. Yani niha ev rekeftina ku we encam day hûn ê bikarin çend dengên Kurdan li Bakurê Kurdistanê zêde bikin? Yani ne partiya em hevîdarin wê yani heçî bajarê Kurda rayê Kurda merekane bêje meren reqamkî bide ji niha de reqamkî bide wê belkî nexweş bê ama em di wê heviyê din belkî bajarê Kurda rayê Kurda bigêjin navbera heftê û heştê em wê çikê bi sedî 20 bira wek havê li der bimîne. Yani hejmara şaredariyên ku dê destxwe veyînin yan jî HDP li gel we neh partiyam de destxwe vebîne. Li gor pêşbînên we çend e?
Yani em vê heviyê dikin heçî derê bajarê Kurda ciyê Kurd lê dijîn ginavê erdnîgariya Kurda serê ez ihtimalek mezin ve gişê tê kevin bista Kurda yani başka tu şansa wê tu neyî çünkü iktidar tişkî xwe yî meşrû ji Kurdar bibêjî tu neyî yani tiş li holê neiştî. Yani mesela berî vî şerê xendekê berê şerê Sûrî pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd hebû. Ana ew ji holê rawiyê bi tu navê Kurda nayê ziman yani ka vê iqtidarê ji Kurdar çi bike wê çi bikirde em bezanin ki nêzîka 105 sal pirsgirêkê Kurd heye li vê rojhilata navîn. Vî rojhilata navîn nêzîkî 5 milyon belkî merekan vê 6 milyon Kurd dijî û axa Kurda di nav çar dewleta de perçe bûne. Yani ev iqtidara ka vê ji bo vê pirsgirêkê bi hawakî aşîtane bi hawakî bê şer û pevçûn bê kuştin bê qetl qutûl çareser bike tu behsa wê nake zaten dibêje qetiya ye mesela wextê iqtidarek ji Kurdar e behsa jiyanê behsa aşîtiyê neke wê tu peyvê wê meşrû ji cem Kurda min namîne ji ber wê hawî em dibêjin ciyê Kurd lê em hêvîdarê wê Kurdê gişî bistîn. Gelek spas bûye hûn wekî alîkarê Serokê Gişiya Partiya Însan û Azadiyê ji Bakurê Kurdistanê ji Amedê li gel me bûn.